بنابه همو خلاتکارن خلات تبه سراورس دم باش تماشاوان هنجا دیسا به برنامه که نو به برنامه که نو به دو ایره دیسا رو برانه و کون دزالن به برنامه بدا ام قالا دم بوری و قالا ایره دکن جبور کو 50 سال داویده گلک تش گرم د دنیای ولا تبه قومی روشا ایرو آن ارینی آنlerini eğer ki en fazla tembiki deve en dama boru baş kızanır. Eğer ki en dama boru baş kızanır roşa iroyu her alra emni kalın baş tembiki. Jibo ve müşahede girin tevle kesti ki dizanın tevlara lakıfın nerine mangudari dikin fikri mangudari dikin çubiye çinebiye keması şaşı çubiye çinebiye çi deve baba o iro revşa iro emi çava bu erenünlerini çava. Belirkinin o çareseli şiye ve servi dakfın bir böyle çava demek ki emli servi belirli dakfın ev keşfi dizanın tervan paradıkın. Duvara yekşi disa mivar ve heyeca Brez Fuat Ören'e Brez Fuat Ören bu te naskırın siyasete Kürdistan'ı da o siyasetlerde o nivizkare emli ve bernamede fikri uygulari dikin leyla uygulari dikin el baba dikin el mesajı hoş baş girildi bir de uygulari dikin o el ekten naskırın nerine vici em terve para dikin Brez Fuat Khairati خیرندار به بیجی سپاس گله کی سلام و دخوازا سرکفتن جهر کردستانی یکی را سلام سر چوان از که خوشم کو ایرو میوان کردیه بروی وقت به محنوارا جبو لطوی پروریه و ولاد پروریه کردستان را همیه لازمه جبر کورا یکی توی حاطرات جبومه سرکردیه جبومه کفکشیه İsa teras faskın. Mamute mecaz tibuzari yani mecaz gringe mezari hevce ne kesara beşik. Le hevce ku es fikrete gudari ku. Hevce ku ez nerede bizar çıbıya çinde bir bitabetik 50 sali dawilen. Eğer ki iru bu fikrin yani ku meze bakın 50 sali dawilen. Jibo iru Ya hun çı fikrin, çı bu, çı ne bu, şaşış kudari bu, me çıkır, çı ne kır, çı deve baba, çı deve ne baba, keması çı bu, şaşı çı bu, tışten hoş, tışten de hoş çı bu. Yani fikrete bilasi ne tene et, gel vakit nete merak ekin fer bu. Na liser diro ki axaftan periodizasyonu ke duxwaze dîroka Kurdistanê de peryoda ku em ê behs bikin yani ji salê hefteyê vir de ye xuya em ê behsa wê bikin bi peryodê berî xwe ve girêdayî ye yani serdema mîregiya serdemik taybet e taybetmendiya wê çi ye li wê di wê serdemê de dagirkerî fenomenek derveyî ne dagirkerî nüfuzî hundur civata Kurdistanê nake di ser mîregiya eşîra Konfederasyona Eşîra re Kurd esasen bi hawakî xwe rê vedibin salê 1000 ku mîrekî bi dawîtên İdi her değerli dagirkerî dixwaze nüfuzî hundur civata Kurdistanê bike û civata Kurda bertegê tund nîşanî vê destêwerdanê dike. Yani ji serhildana Şeyh Ubeydullahê Nehrî em bigirin îdî em dikarin bêjin kul Kurdistanê li dijî dagiriyê serhildanên millî modern destpêk wek her destpêkê li hebe tarza klasîk û tarza modern di nava hevde ye
veya kanın serhildana 1925 de baştır bibinin. Lalya ki Komita İstiklali an rexistına azadi rexistine modern kadroyen modern avakırını Jaliyedin serokatya Şeyh Said Efendi evji damarek oldar u klasik em dikarin esbinin dınava hevdudene. Piştre serhildana agriye bir şeveye xwahin vek serhildanek modern xuyadıkı. Ahir pişti serhildana agriye devlet siyaseta kurda teslim digre. Yani siyasetta Bakur Kurdistan'ı bahawaki tekçune kabul dikin. Dve nabene de berxodana dersime heye ev dve cihebete nikaş kirin. Böyle. Di salê 1920 û 1945 di nava wan salina de rêxistinê me nûh destpêkê rêxistinê modernîn destpêkê ne evana em dikanin işte Teşkilat İçtimaiye Cemiyeti, Komita İstiklal, Rexistina Azadi, Xoybun, işte Komela Jekaf, Rojhelat-ı Kurdistan'ı, Komela Hevi. Ev rexistine mengiş, evin ku idi despeka serhildanın moderniteyi bu Kurdistan'ı evana. Giş cüda xazın. U Kurdistan'ık yekirti u serbuxa hedef dikin. Hedef evani siyasi evin u esasen bu millet bindes ev tarza siyasetek asayiye. Leher dere dinye dema serhildanên rizgariyê millî peş dikevin talebe rizgariyê millî li ser axa xwe dewlet bûne. Bakurê Kurdistanê taybetmendiyek ku heye ku ji salê 1930 û heyan bi salê 1960 bêdengiyek siyasî heye. Berdewamiya rêxistinî tune ye. Rêxistinê me destpêkê giştek birine û mixabin kadroyên wan rêxistina ên serlinga mayî nikanîbûye berdewamiya rêxistinî bîne. Em bi van şerdana ketin salê 1960 işte sal 1950 niha bûyera çelûnehan heye. Li ji wan çelûnehan 4-5 heva siyaset dolandiye. Li Bakurê Kurdistanê işte sal 1965 de Parti Demokrata Kurdistan, Parti Demokrat Kurdistana Türkiye ava bûye. Pişt ve DDKO ava bûne. Ev her du bûyer boy me giringin. Giringiya wê ji virtê piştî salê 1960 tevgerê Kurd an tevgerên welatperwer ê netewperwer ê Kurdistanê bi çepkirê Tirkar re bi hev re dest bi têkoşînê kirine. Wek tê zarîn ew pêşandanên Rojhelat doğum mîtinglerî alî ve Partiya Karkerî Tirkiyeyê aliyedine Parti Demokrat Kurdistana Tirkiyeyê û kadroyên serbuxayên Kurdistanê bi hev re ew pêşandana li dar xistine. İjar avakirina Parti Demokrat Kurdistan û bi taybet avakirina DDKO destpêke ku ji nûh de siyasetmedarên Kurd yê ku dava azadî rizgarî serxwebûna Kurdistanê dikin sînorekî rêxistinî datînin navbêna xwe û çepkirên Tirkiye. Ew destpêka xwe bi xwe rêxistinkirinê ye bo wê giring e di dîroka me nêz de avabûna wan her du dezgehna giringin. Piştî darba 12 adarê 1970 ev rêxistinê me jî hatine girtin kadroya wan avêtine zindana êke hatine kuştin êke derketine ji derveyî sînorê Kurdistanê. Piştî sala 74 ji nûh de em dibînin tevgerek neteweyî li Kurdistanê ji nûh de geş dibe. Cudahiyek di navbêna salên piştî
هفته و چارا و بری هفته و یکی ده هیه که پشتی هفته و چارا ایدی آلا رزگاری و سرخوبونا کردستانه آلا که سوره ایدی کادروی رزگاری خواست سرخوبون خواست بگشتی خواه سوسیالیست کمونیست شورشگر پیناسه دکن بله ev tenê li aliyê Bakurê Kurdistanê ev waqea heye. Yani weke numune li Başûrê Kurdistanê jî kadro û rêxistinên komünîst ava dibin weke Komela Zehmetkeşanê Kurdistan. Lê li wir Partî Demokrat Kurdistan jî heye. Rojavayê Kurdistanê jî partiyê çep jî hene, çepkir jî hene, partiyê neteweperest jî neteweperwer jî hene. Lê Bakurê Kurdistanê bi giştî rengekî sor hakimî opozisyona Kurdistanê dibe. Ew jî sedema wê bi qeneeta min ku berdewamiyek rêxistinî li Bakurê Kurdistanê tin nebû, êk radibûn werhezir dikin ku em ji sifrê de dest pê dikin. Kadroyên vê serdemê bi giştî xwendekarên zanîngeha bûn û zanîngehên metropolê Tirkiye bûn. Di heman demê de wan bandor xwendekarên Tirkiye jî digirtin. Akimê fikrî ji Awropa û ber bi Tirkiye ve dihat, ser Tirkiye re jî digiha Kurdistanê. Wan sala salên şêst û heşta bi giştî li dinyayê jî ala serhildana li her derê dinyayê alaya sor bû. Ew jî bandor lêkur ku li Bakurê Kurdistanê rêxistinê azadî rizgarî serxwebûnxwaz yên Kurdistanê bi rengekî sosyalîzan komünîzan derkevin vadê. Tu wî heft heşt salî de yani ji heftê û çara û bu böyle ez dixwazim li ber tiştekî bipirsim ji ber ku gelekî giring e û dixwazim zerar be. Yani ji bo wê ez tiştekî bipirsim. Belê dema Kurdistana Bakurê de ev tiştekî ve ku hemû rexisir bi rengekî sor dest pê kir bin teşkîla sosyalîzmê lê bila tiştekî cudayî heye Partiya Demokrata Kurdistan li vê rengî negir kabul nekir ne dijî wî jî dernekir. Ev tiştekî gelek giring e, tiştekî gelek yani taybetî yani wara çawa ew reşa xwe domand. Yani herkes bir sosyalist ebejin, herkes beguma bu sosyalist, bu her tiş bir sosyalist de Partiya Demokrata Kurdistan reşa xwe domand. Gelo bir rastî balkêşe ez dixwazim yani em nikarin bêjin Partî Demokrat Kurdistana Tirkiye rêça xwe doman. Bi sedem salê Keleperi dibêjin bir rastî başûr yani bir rastî yani destpêkê li wir yani ev bingeha Partiya Demokrata Kurdistan dibêjin bingeha. Tamam li Başûr Rojava Partî Demokrat Kurdistan berdewam bûn di karê xwe siyasî de herçend ew jî yani her çûn ber bi parçebûnê ve çûn û li em bêjin Rojava bûn şeş heft partiyan li Rojhelat Komela derket Partî Demokrat Kurdistan dewam kir. Li Başûrê Kurdistanê piştî salê heftê û pêncî Yekîtî Niştiman Kurdistan derket beriya wê jî Komelayê Renjteranî Kurdistan hebû. Lê li Bakurê Kurdistanê Partî Demokrat Kurdistan jî salê heftê û şeş heftê û heft pê ve rengekî sosyalîzan girt û îdî bi navê PDK Kûk tevgeriya. Ev taybetmendiya Bakurê Kurdistanê yî. Sedemên wê li van her sê parçeyên din siyaseta neteweyî li ser zemîna klasîk ya civata Kurdistanê dimeşiye û berdewamiya wanê rêxistinî hebûn. Yani em salê heftê û pênca em esas bigirin Partî Demokrat Kurdistana Rojhelat 30 salî bû.
Parti Demokrat Kurdistan'a başvur 29 salî bû. Böyle. Li wê der berdewamî rêxistinî bi sedem ke hebû, rêxistinên nûh li gor fikriyatê nûh derkevin jî ewan dikarî karê xwe bidomînin. Lê Bakurê Kurdistanê ew nemabû. Her du Parti Demokrat Kurdistanên li Bakur, yeka Parti Demokrat Kurdistana Tirkiye, adin jî Parti Demokrat Kurdistan li Tirkiye, Said Elçi û Said Kırmızı Toprak. Ew ji xwe salê heftê dudiya de, heftê yek dudiya de her du serokê wan hatin kuştin û berdewamiya wanê rêxistinî daribe xwar. Yani varacı ketimin tesiri sosyalizmi. Belê, yani piştê heftê û çara van her du rêxistina dema ku xwejnûh de organize kirin, ew jî li gor pêla serdest xwejnû ve organize kirin. Bi vî havî em hatin heyan bi darbeya leşkerî a 12 îlonê. Heya wê çax li Bakurê Kurdistanê di 12 rêxistinê me hebû. Û van rêxistina bi gelemperî Kurdistanek serbixwe diparastin. û bi giştî gişa jî şerê çekdarî diparastin. Yani hişmendiya me wê çax reng sosyalist komünist hedef Kurdistanek yekgirtî û serbixwe tarza têkoşînê jî amadebaşiya şerê çekdarî bû. Bi giştî temama rêxistinê me li ser van her sê xalina dimeşiyan. Cudahiyê fikrî îdeolojîk hebûn, lê a rastîn ew cudahîna ne cudahiyê li ser dînamîkên Kurdistanê derketibûn. Bêhtirîn bandora dijîtiyê di hundir tevgera sosyalist komünîst a cîhanê de wan bandor li ser me dikir û nîqaşê me teorîk fikrî yani qaşo teorîk bêtir ji wir dihat. Ne ku li Kurdistanê dînamîkên Kurdistanê kar xebatê me siyasî rê li van cudahiyên fikrî vedikirin. Ji bona wê jî li ciyekî nîqaşê fikrî îdeolojîk teorîk hebin esasen baş e, mirov pêş de dixe. Lê ji bona ku mirov pêş dixe ew nîqaşna divên li ser heqîqeta welatê me re ve û li ser têkoşîna serxwebûna Kurdistanê ve. Mixabin di wan salan de nîqaşên me dûr ji heqîqetê civata me bû. Bêtir perçak ji dijîtiyê tevgera komünîzan yan dinyê de bûn. İşte xeta Çînê, xeta Sovyetê, Kuba, Arnavutluq wan her yek ji xwe re dundir Kurdistanê de terefdar didîtin. Yani dikarim bêjim ne nîqaşek xwezayî bû. Bi hewakî em li ber pêlekê ketin û ew nîqaşna bûn nîqaşê me stereke. Piştî darbeya leşkerî di hundir pê 5 sala de rêxistinê me xwe bi xwe tasfiye kirin. Li sahayê PKK tenê ma Parti Sosyalista Kurdistan hebûna xwe rêxistinî berdewam kir. Ev nedeh rêxistinên li dervî van herduna weke em dikarin bêjin otolîkîdasyonek çêbû. Nikanîbûn bersîva pêwîstiyê demê bidin. Her yek di nava xwe de bûn du sê parça. Salî li 4 salên nodî îdî tu rêxistin ji êm berî heşteyî li Bakurê Kurdistanê nema. Piştî heştê û çarak ku deng bi sîlaha ket, PKK dest bi şerê çekdarî kir. Di hundir çend sala de îdî monopolek siyasî li Bakurê Kurdistanê çêbû. Yek jê ji xwe dema deng bi sîlaha keve, dengê mirov naçe hevdû. Du
rêxistinê me tûşî otolîkîdasyonekê bûbûn û rêxistinê me berdewamiya rêxistinî nikanîbûn pêk bînin. Eviya jî rê lê vekir ku li Bakurê Kurdistanê siyaset yekrengo bibe û dibin sîdariya şerê çekdarî di, gelek kadroyên ji van rêxistinên dina jî tevî li PKK'yê bûn. Siyaseta pirreng pirdeng li Bakurê Kurdistanê bi dawî hat. Yani vê ji bo wê dibe salê heftê û çar heştê siyaseta Kurdistanî bawayekî pirreng pirdeng bû. Her partî derdor grup dikanîbûn temsîla beşekî vê civatê bikin. Lê ji salê heştê û şeş nodî pêve ew pirdengî ji holê rabû û êdî monopolek siyasî li Bakurê Kurdistanê hate danîn. Piştî sala 2000 hem li Tirkiye, dundur siyaseta Tirkiye'de guherînên cidî pêk hatin. Esasen ew xwe dişpêrê guherînên salê 1990 têkçûna Sovyetê nîzama cîhanê wê çavê jî têk vebir. Ji salê nodî vir de êdî em di cîhanek nûh dene. Cîhanek ku nîzama xwe têk birî ji xwe re nîzamek nûh digere. Ev ya bandor li ser tevaya dewletan kirin. Dewletan gişa li gor şerdê nûh eyar dan xwe. Çi dewletên Ewropî, çi dewletên wek Tirkiye, İran, Suriye, Irak divê cîhana nûh de her kesî li gor bercewendiyê dewletê xwe eyarên nûh dan xwe. Li Tirkiye jî bi bandora vê guherîna cîhanê jî û dînamîkên hundir Tirkiye ve jî şerdê xebata eşkere hebek zêdetir bû û di vî 20 salê dawîn de ji nûh de lêgerînên siyasî derketin holê. Ana yani ez bêjî bêjim û biqedînim li Bakurê Kurdistanê milletê Kurd siyaseten temsîl nabe. Yani bi 25 milyon nüfusa xwe sedî 42 Kurdistanê yê Bakurê Kurdistanê fakat siyaseten temsîl nabe. Döndür civata Kurd her ji 10 Kurda 4 Kurd dengê xwe didin xeta HDP'ye. HDP jî dibêje ez milletê Kurd temsîl nakim, ez temsîlkarê tevaya Tirkiye me, ez partiya Tirkiyevî me. Çem partiye van salê dawîn Hak Parti 20 salê wê heye. İşte Parti Azadiya Kurdistan heye, Parti Sosyalista Kurdistan, Parti Demokrat Kurdistan tüse hevene. Evan partina jî tevî ku îdiaya wan ew ku siyaseta Kurdistanî dimeşînin lê hêzek wanî temsîlê tune ye. Nikanin di hundir civatê de kabiliyeta wanî temsîlê tune ye. Yani ek dixwazin temsîl bikin dûrî kabiliyeta temsîlê ne, xwedî kabiliyeta temsîlê jî dibêjin em milletê Kurd û Kurdistanê temsîl nakin, em partiya Tirkiye re. Tabii dema ku belê kerem ke gelek kaçtı ahir dilek şey ku ez bu koy dixwazim bizarı güzarî bikim. Yani ev qas millet pişta PKK sebêjin ev rast e ji bo ku PKK şer dike ji bo Kurdistanê şer dike her kesî hemû welat perez got ya başa şerê me ye zarok ke me birê me xwişka me ketiye navşe ev pişî bidin yani. Lê PKK gotina xwe jî yani bi teorî û pratiği yani makul bu gote em jî bo Kurdistanê şer dike bo azadiya Kurdistanê şer dike milletçi yani herkes ku pêwîst welat perez e lê îca PKK gelek hat vegerand ev gotinê xwe belê hemû çerixand dîsa jî PKK piştîdirên PKK
Pırsama evet. Elo PKK çava ev götürü koy davi götürü koy beri hat pegwaran bütün mantıklı diji PKK beri bu PKK karşı PKK nu kujera divijin İmrani çava düse rojer elvecin de hatta ki bu sefer çava hatta pegwarandı o eğer ki mümkün ki tikala kadar güvenli. Çuma disacı pişkire PKK tekrin. Sedama bir şey ki. Lübet dişe ki gelek acayip he. Yani mesela PKK Kurdimecin adetleri elde partiya Türk Kürdistan'ın ve partiya Kurdamı temsilcileri mı Kurdimiler yani hem bu Türkiye deva ben eğer ki iki bira diye bu kadar jibo PKK dijmanati bu. Yani PKK sabah hayır. İro ev doğu PKK çıra go hayır ev bu hayır ke. Rastya bu kadar ki yani bu götürüyor. Sadece pişkire pişsinin PKK. Yani ev la koke em çava zarar bakın. Yani goherina PKK büdü alya ve mirovle binara. Yekşe tekçuna nizama cihaneyi ne tesadüf ki sala 1993 de cara evvel PKK agirbestek yekali ragahand. Ew piştî têkçûna Sovyetê û guherîna balansa hêza li herêmê ye. Weke destpêka şerê PKK de ma em lê dinerin, di blokekê de dest bi vî şerî kiriye. Ew blok di serî de piştgiriya Sûriyeyê, li Sûriye bicîbûne û alîkarî bi xurtî ji Sûriye stendine. Piştgirî ji kampa sosyalîst û li dinyê bi ji terefên sosyalîst berxwedêr serhildêr piştgirî ji wan stendine di wê hevkêşeyê, di wê denklemê de dest bi şerê çekdarî kiriye. Dema ki Sovyetêk veçû PKK fam kir ku ew denklema ku tê de cî girtiye û pişta xwe dayê îdî wek berê ew ê nikanin pişta wê be. Li gor wê li riyê bi dewleta Tirkiye re li hevkirinê geriyane. Ew agirbesta nod û sisiya agirbesta ewil ku ragihandin encama veya bû. Sala nod û niha girtina Öcalan tabii bi derbekê de xet neguherîne. Yani destpêka wê biya min sala 1993 ye. İdî hêdî ber bi siyasetek bi dewletê re li hevkirinê rota guherîne. Girtina Öcalan derbek din bû. Na terefên PKK giş dibêjin işte komployak navdewletî bû ji Amerîka û İsraîl û Yunanistan û temama dewletê cîhanê têkev dikin. Girtina Öcalan bi vê komploya navdewletî îzah dikin. Rast e komployek li wê der heye, lê komploya esasî di ser Öcalan re li hember milletê Kurd hatiye pêkanîn. Ew Öcalanê ku li İtalya digo ez ji Ankarê derketim ez bûm partî, ez daketim Sûriye, Lübnanê ez bûm artêş, ez hatim Ewropa ez ê bibim dewlet. Sê çar meh piştîvan gotina yekser got ku ji Kurdan re dewlet ne lazim e, dewlet tişkî ne baş e. Ne tenê dewlet tişkî nebaşe, şiddet tişkî nebaşe, şiddet maka her cure nebaşî ye û rota xwe û PKK ji nuşka ve îjar rasterast di kontrola dewletê de rota guherandin. Mixabin ne hundur PKK'de û ne derveyî PKK kesî kanibe ve komploya di ser Öcalan re li hember milletê Kurd
hat pêkanîn kesî ji me nikanîbû pêşîl ve komployê bigire. Esas komploya mezin ew bû. û vî bî salê dawîn de ev siyaseta Tirkiyebîbûnê, siyaseta em sînor naxwazin, em dewlet naxwazin, divê em dewleta Tirkiye demokratîze bikin, ev encama vê komployê ye. û komplo bi ser ketiye. Yani ger îro ev tarza siyasetê di hundir siyaseta partiyên Kurdan de serkeftî be, ev encamgirtina vê komployê ye. û ev encam tenê bi PKK, HDP ve nefsînor kiriye. Îro li Bakurê Kurdistanê yek partî serxwebûnxwaz, cudaxwaz tune ye. Temama Partiya Kurda riyê bi dewletê re li hevkirinê esas digirin û li gor wê tê dikoşin. Erê HDP Kurdistanîbûnê jî red dike, lê partiyekî xwe we Kurdistanî pênase dikin jî tarza siyaseta wan bi dewletê re li hevkirin e. û hedefa Kurdistanek serbixwe û yekgirtî li sahayê nemaye. Yani yeko kadro an derdorên biçûk wek derdor me êk Kurdistanek yekgirtî û serbixwe dixwaze hene, lê bi giştî tarza siyaseta li hevkirinê serdest bûye. Boy çi tev vî halî jî, tev ku PKK ew xeta ku 15-16 sala bo Kurdistanek serbixwe çekdarî ji nişka guherandin û anika li ser rastiya welat û milletê Kurdan siyaset nakin jî, boy çi bi giştî Kurdên bi siyasetê re mijûl piştgiriya HDP dikin. Ev jî çend sedemê wê hene. Yek ji manipülasyona dewletê di hundir hereketa Kurd de pir xurt e. Yani îro ek derdikevin sahayê û wek temsîlkarê Kurdan xuya dikin, pirê wan eleqa wan ne bi civata Kurd re ne bi siyaseta Kurdî sedî pêncî salê re tune ye. Ev ya manipülasyona dewletê. Du ji dervî wan me nikanî em alternatîfeke siyasî ava bikin. Navendeke siyasî li Bakurê Kurdistanê em nikarin ava bikin. Mesela ez vê biqedînim tu bipirsî. Asya mekanîzmaya entegrasyonê pir xurt bûye. Yani civata me klasîk diva bîstî salê dawîn de rûxiya. Em bêjin berî salê heştê rêjeya gundiya li Kurdistanê sedî heftê û pênc bû, civata klasîk wan temsîl dikir. Îro rêjeya gundiya li Kurdistanê da ketî sedî bîst û pênca. Yani tüm mezrayê Kurdistanê nemaye ku dewlet tê bi her awayî xwe negihandiye. û bawakî mühendisî karên entegrasyonê pêş de dibin. Yani veya cihê em dikanin hûrgilî ser bipeyvin, bi giştî wexta ev her sedem tên bahevdu, mixabin milletê Kurd li Bakurê Kurdistanê ji temsîliya siyasî bêpare. Rasta babası, evci dixwazim bir tane tiştek bipirsin, yani mijal evci nav mijal de mijal kiye yani rastî nav mijal de mijal kiye. Le evce mesela em bêjin ev demî borî da bi gelemperî bi rêça sor bi tesîra sosyalîzmê tekoşîn dest pê kir. Le bu away parti demazrandın, rexisın demazrandın, bu metodi demazrandın. Ez dibêjim îro serketiya rexistinê hemû Kurdistanê Bakur hilekşî li vî awayî bû. Mesela îro li dünyayê îro de merû nikare gelo merû nikare bir sadece bu vî awayî ken, bu vî metodê kevin, bu rexistinê kevin bersiva rojalî bide.
yani evci yani bin keftiki selama bin keftikiye tutuşu verici mesela. Yani veke min goş salê nodî vir de em di cîhanek nuh dene. Böyle. Wexta cîhan hatibe guherandin û welatê te hatibe guherandin, dagirkerê te hatibe guherandin. Dagirkerî îdî li Bakurê Kurdistanê bûyî fenomenek hundirîn. Nüfuzî tevna civata Kurdistanê kiriye. Sosyolojiya Bakurê Kurdistanê ji kok te hatî guherandin. Di vîn sî salî de li dor 18 milyon Kurd koçber bûne. Ji Kurdistanê derketine çûne li aliyê Tirkiye bicî bûne. Qisa guherîn li welatê te û li cîhanê û nav dagirkerê te de hebe û tu bêje ez xwe naguherim, ji xwe tiyê têk veherî. Bi bir de ya muhîm ev e tu tişt ji kok de nuh nabê. Pêşketin guherîna hin tişta û parastina hin tişta ye. Yani bi kurtî werbêjim tarza rêxistinî ya kem li Bakurê Kurdistanê nema dimeşe. Tarza têkoşîna çekdarî ya kem şerê partîzanî û ji gunda em ê bajara feteh bikin. Li Bakurê Kurdistanê ev tarza têkoşîna ya çekdarî îdî nema encam digre. Kadroyê nuh pêwîstin, rêxistinê nuh pêwîstin û tarzê têkoşînê nuh pêwîstin. Divan her sê xala de li Bakurê Kurdistanê pêwîstî bi xwe nuhkirinê heye. Lê tişta din di hedefê me stratejîk de gerek guherîn çênebe, yani ta ku Kurdistanik servixwe yekirtî ava bibe ev hedefek stratejîk e. Ta ku ava nebe ev hedef divê neguherandin. Îjar mixabin em dev ji hedefê xwe stratejîk berdidin, lê tarza rêxistinê xwe naguherin, tarza têkoşînê naguherin, rê li kadroyê nuh ve nakin, nikarin bigêjin kadroyê nuh. Yani tiştê lazım em biguherînin, em naguherîn, tiştê lazım em neguherînin, em diguherîn. Nakokiyek bi vî rengî heye. Anna tiştê tu bê rast e tu kes di tu seha jiyanê de ne weke 30 sal berê ye. Tamama seha jiyana me madem hatiye guherîn, divê em jî li gor wê xwe nuh bikin. Hem bi awayê rêxistinî, hem bi awayê fikrî û hem bi awayê tarza siyasetê û tarza têkoşînê. Yani mesela emsa bejim yani betoveki nüjen parti an rêxistinekî nû ku îro berseva rojarê dide ev pêwîst e. Lê ev rast e mamoste. Lê eger ku hat pratikê divê merû bijara pratik çawa be yani çawa bê demezrandin. Bêguman em qala stratejiyê nakin. Ev kesî ku stratejiya xwe veguherandiye yani em qala wan nakin. Yani eğer ku em para Kurdistanê dikin divê Kurdistanê stratejîk ye azadiya servixwe yani ev stratejiyekî pêwîst e bêyî ev kesî ku vê stratejiyê qebûl dikin were ferezî dikin cewab bu mera dîsa jî metodekî awayekî nû pêwîst e lê ev teorî rast e. Lê pratik çawa bibe mamoste rêxistinekî çawa mesela em yani mühim ne? Nabilek mühim em bêjin mesela ji xwe welatên kolonî de tu partikî nake ser. Çünkü elbizlerin bir dünyayı tu yek partik nate. Eri şeklinde, cephe şeklinde, bir ittifak şeklinde, akıl dıştaki şeklinde hatırlatır. Ev dıştaki vejin teori rastı yani belirse. Pratikte pratiği çavardı ben yani. Yani praktikçi divê li gor teoriya nuh saz bibe. An hadwarê rêxistinî de heyam bi salên 2000 tekane tarza rêxistinê hebû rêxistinê îlegal.
û bi hawakî hişmendiya me jî hişmendiyek illegalîst bû. Yani ne tenê tarza têkoşînê li gelek jî fikriyata xwe û rêxistinê xwe jî me vedişart. Ev ji salê heftê de hatiye û meşiyaye. Îjar di vî 20 salê dawîn de îjar tarzek rêxistinê legalîst serdest bûye. Herkes dibêje tekane tarza siyasetê rêxistinê legalin. Mesela vî warî de seha siyah heye. Di seha vekirî de avakirina rêxistinê de facto. Ev tarz divê bê ceribandin. Ev tarz divê li derkeve pêş. Seha vekirî de rêxistinê de facto ne legalin ne illegalin, hem legalin hem illegalin. û li gelek deverê cîhanê jî ev tarzên têkoşînê yê de facto û rêxistinê de facto gelekî pêşketî li welatê me jî divê vê tarzê em karibin derxin pêş. Beriya we vêbêjim bira neçê neyê fehm kirin. Li Kurdistanê hemû teşeyên rêxistinî rewan e. Yani dema rêxistinê illegal derbas nebûye, dema şerê çekdarî derbas nebûye. Wek rêxistina hemû tarzê têkoşînên jî rewan e. Bo çi rewan e? Em welatekî dagirkirî, parçekirî û parvekirî ne. Milletê me milletekî bindest e, hîn nikane hebûna xwe bi dagirkerê xwe bide qebûl kirin. Yani ev 100 sal e bi 100 hezara însan şehîd ketine, bi milyonan însan koçber bûne, bi milyonan însan ketine zindana, işkence dîne, tunebûn dîne, çi bedelek li dinyê hatiyî day, van bedelna giş Melbakurê Kurdistanê daye. Lehîn em nikanin bi vê dewletê bidin qebûl kirin ku em milletekin û welatê me heye. Dema ku di divan şerdana de ve her cure têkoşîn, her cure rêxistin bo te rewaye. Doza serxwebûna Kurdistanê dozek rewaye. Ev wasiteyê ku me bigêjînin wê armancê jî kîjan dibe giş rewan e. Divê em bawakî kategorîk ne şerê çekdarî, ne rêxistinê illegal, ne bereyên niştimanî, bawakî kategorîk vana tu jî divê ne red kirin. Lê em seha vekirî ne, telefona me destê me deyî, bilgisayara me ber me yê. Em li seha vekirî rêxistinê de facto û têkoşînên rewa diparêzin. Ev ya çi ye? Bi têkoşînên girseyî li vê dewletê derxistina krîza û van krîza bi rêvebirin e. Yani tarza têkoşîna esasî a siyasî li Bakurê Kurdistanê biya min divê ev tarz derkeve pêş. Ev jî hêz dixwaze tu partî tera serê xwe nikane vî karî bimeşîne. Li ser hedefê neteweyî, avakirina hevkariyê neteweyî, ne ferze berebe cephebe, ji bo karên berbiçav, karên konkret, avakirina yekîtiyê millî divan şerdana de bo me ji her tiştî pêwîstir e. Yani gelek deverên dinyê tu jî dibîne li ser Facebookê bi hezaran însan dikanin dakevin kolana biherikin dijî nîzamê li ser talebê konkret dikanin dakevin kolana. Li Kurdistanê, taybet Bakurê Kurdistanê jî siyaseta esasî li du aliya dimeşe. Alîkê siyaseta çekdarî ye. Aliyê din siyaseta girseyî ye. Siyaseta kolana ye. Nabe ku li Bakurê Kurdistanê partiyê me
siyasete normal jixwara bikin hedef. Yani em biçim parlamento, em tev parlamento bibin, em parlamento işte doza xwe bidin nasîn, em devleta Tirkiye iqna bikin, ew jî mafê me bidin me. Eviya li welatekî dagirkirî eviya metode anormalin. Lê mixabin ev metodên anormal li Bakurê Kurdistanê normalize bûn. Van partiye me illegal giş hedefa esasî hilbijartin û çûna parlamentoyê ji xwe re esas girtini ki li gorî min bi vê tarza siyasetê encamgirtin işte serxwebûna Kurdistanê ne pêkane. Tekane rê yani ji bona Kurdistan ji bin dagiriyê derkeve divê em bi dagirkerê xwe bidin femkirin ku hebûna wanî li vir ji wan re maliyetê mezin ew ê derxe. Hebûna wan ji nebûna wan bi fêdetir e ji wan re. Heta ku milletê Kurd bi hêza xwe veya bi dijminê xwe nede pejirandin, tu kes bi rehetî dev ji dagirkeriyê bernade. Ev rast dîsa jî wala devleta dagirker siyaseta xwe didomîne. Yani ev jî dizanin. Rastî ev jî dizanin. Yani ev jî dizanin ku mesela ev siyaseta wan ne rast e. Yani ne xwedê qebûl dike, ne erd erva kabul dike. Lê dîsa jî ji bo berjewandiyê xwe dîsa jî ev siyaseta xwe li Kurdistanê didomîne. Ve ev çawa bikin. Yani ve ji bo poşbaniya wanan ez nabêjim yani şer jî tiştekî metodekî şey li bêşer ev çawa bikin ku wana jî yani dagirker li Kurdistanê poşman bin yani bi xwe hêzê poşmaniyê jê re dibêjin. Çawa mesela qala millîkê siyaseta millîkê millî siyaseta millî yek partiye divê berrava wî jî bibe. Yani berrava wî bibe, endamê wî bibe, nizanim yani ev jî alîkî rêxistinekî ye. Yani em hêza poşmantiyê çawa li Kurdistanê çê bikin? Yani devletê poşman bikin? Belê, li Kurdistanê. Yani tekane rê heye. Niha îro li Bakurê Kurdistanê devleta Tirkiye tuşî tu astengiya nayê. Yani leşkerê wan digerin, sîxurê wan digerin, insana digirin, insana dikujin, yatırıma çê dikin, iktisaden hezar plan programê xwe pêk tînin. Li hember veya bertekek millî tune ye. Li aliyê din îro Tirkek li Kurdistanê bigere pêwîstî bi zanebûna Kurdî nabîne. Li her deverên Kurdistanê heyan bi mezrayên Kurdistanê Tirkek here yekî Kurdî nezan herekî derê Kurdistanê dikane her karê xwe pêk bîne. Na ev tabloyek xerab e. Yani siyaset û têkoşîn berê di heşê mirov de zelal dibî. Yani berê tê hedefa xwe zelal bikî. Ev hedef di nav siyaseta me de ne zelal e. Yani gerek hedefa tamama partiyên Kurdistanî, partiyên Kurda ew be ku tevgerê vê devletê li Kurdistanê maliyeteke ji devletê re derxe. Berovacî wê wexta ku partiyê me giş hewl didin bi siyaseta Tirkiye re têkilî dayînin, biçin parlamentoya Tirkiye, arızayê vê devletê tamîr bikin ve şuura millî têk vedibin. Yani ger em ji nuh de şuura millî a şoreşger nevejînin tu imkana ku em kanibin dawîl dagiriyê bînin tineye. Tarza siyaseta me gerek ji nuh de vegere teşeyek şoreşger bi tu awayî hebûna vê devletê li Kurdistanê rewa nebîne.
Ji Kurdistanê derxistina vê dewletê hedefa esasî be. Heger em ji nuh de şiûrek wisa nav milletê xwe de nav kadroyê nuh de nikanin xurt bikin û wê şiûrê bi rêxistin bikin, em nikanin dawî dagirkeriyê bînin. Em bixwe hewl didin vê şiûra serxwebûnxwazî xurt bikin. Li dor vê şiûrê hem xwe hem derdor xwe bi rêxistin bikin û li ser tarzek siyasetê cudaxwaz bi terefê Kurdan din re jî karê konkret, hevkariyê konkret bikin. Anika tiştê ku em kanin bikin, tiştê ku hişê me digêje evanan e. Belê mamoste bi rastî balkêş bû fikretê zênete. Lê dîsa jî eger bera ev pêwîst e. Yani bera ev pêwîst e. Lê pêwîstî mesela em bêjin dîsa jî bi praktîkê heta ku ev qurata poşmaniyê nebe bir gotinê rastî ev qas yani berhava dibe. Mesela berhava dibe. Yekem evet. Düzce dibe ev gotinê rast gotinê millî şuur millî nesevi dibe bi praktîkê xwe cih bigire. Ev jî li gor yani bi zelalî li qurata poşmaniyê yani eğer ku mesela em çi dibêjin bila bêjin. Devleta Türk qebla gudar nake. Keyê me gudarî dikin eger ku em li praktîkê hêzkî çê bikin, hêza vekî bibe wê demê bikare gudarî bike ya jî ev qas yani vekî din yani ev rast e nizam çiyeke alakavar nake wala alakavar nake wala terî li poşmantiyê de fêm dikin. Heta ku poşmantiyê nebe yani ez bahsa şer nakim, bahsa şer nakim yani. Dîsa jî Allah galbezala da li hêzekî poşmantiyê be. Mamoste em hatta dawiya bername mixabin yani mesela bilin kir ku hemeke devamlı bikare mixabin yani ez dixwazim bi saata de gudarî bikim rastî Wê tu sabit spas. lerzete gelek balkêş bû gelek kirin bû giring bû ez bawer dikim û dixwazim em dîsa têncam hev dîsa em te dikim mijarê xwe ji ber ku mijarê gelek kirin û cuda cuda heye em dixwazin ve dîsa gudarî bikin bikavin em dixwazin te re bêjin gotara te tewî şîr. Yani li ser praktîkê vê bijîm bê hişmendiyek şoreşger, praktika şoreşger pek nayê. Lê hişmendiya şoreşgera bê praktîk jî ew bi serê xwe birize. Numuneyek tenê bidim. Her roj teyyareyên Tirkiye ji Meletî û Diyarbekira Bakurê Kurdistanê radibe û sê parçeyê Kurdistanê bombebaran dike. Siyaseta Kurd divê hewl bide bi çalakiyê girseyî pêşî li vê bigire. Yani gel ku em bikanibin 100,000 insan bibin dor balafirgeha dewletê ya Diyarbekir û em bêjin em qayl nabin ku teyyarê we ji ser axa me rabe û her axa me bombebaran bikî. Hedefê wer divê li ber me be. Yani gotina praktîkê jî divê zelal be. Hedefên berbiçav, hedefên millî, hedefên ku hebûna vê dewletê li vî welatî deşifre bike, nerewabûna wan hem rê milletê xwe bide hem rê temama dinyayê bide. Gotina min davî ew ez jî spasiya cenabê te dikim û dîsa weke destpêkê silav û daxwaza serxwebûnê ji her Kurdistaniyekî re dikim. Spas mamoste dîsa spas dikim yani bi rastî mesajê te gelek balkêk bû ez bawer dikim temeşawarê hêjan jî para xwe girtiyarî vî mesajê de ez dîsa te spas dikim ez bawer dikim dîsa jî em tên barhev em nê te hêja dîsa gudarî dikin xweşê de bimînin. Serçava ehlen. Temeşawarê hêja em hatin heta carekî din dîsa li vê mijarê bi mîvarên hêja mîvarekî din dîsa em hevrê re
Skeri koşerim. Hatta carekidi skeri koşerim.